Rojî ye. Em hemî gelê misilman pîroz dikin, gelê Kurd û Kurdistan pîroz dikin, we jî pîroz kir vê roja hay pîroz. Em ji bîra xwe nebin. Hûn dizan Encûmena Niştimanî Kurdî encûmaneke hatiye damezrandin ji bo xwestek û daxwaza miletê Kurd ji bo çareseriya pirsa gelê Kurd. Bo wê nakê em dixwazin tim û tim ku ev encûmana hinekê em çi bibînin ku bi we ye ew hûn jî piştevaniya vê encûmana neke vê encûmanekê bihêz dike û xurt dike. Îro encûman di qonaxeke gelekî giring derbas dibe kongreyê wê yê çaremîn ku îro li dar dixe. Bo wênakê me xwest ku hûn jî bi şêwakî bi rengekî deng û rengê we di wê kongreyê de hatibe ku ev kongreyekê em zanibin ku hatiye avakirin ser vîn û îrada we jî û roleke we jî gotina we jî tê de û rengê we tê de xurt e. Bo vênakê îro endamê sergird dîsaneke bi xêrata wanakê dikin hazir in û em ê hat derfetê bidine wanakê ser mekanîzma vê hilbijartina. Tevûno jî kongir û encûmenê ku jê hatin hilbijartin, Yek helwestek kurdî ber pê da. 2011 Encûmen hat hilbijartin ji kongrê ewil di 2012 de rêkeftina Hewlêrê yek çêbû û di 2013 de ya.